Eva li pişt min kûçka Şah Feysalê Duyê li ser Sinkê, ku ya berniyasa bi kûçka Şahî. Li sala 1953 ev kûçke hatiye avakirin, ku di demê xwe de êk bû ji entîkeyên avakirinê, herwesa egerekê serekî bû ku Sersink wekû nahiye bête niyasîn. Erê di demê xwe de vê kûçikê çi girîngî hebû û di niha de girîngiya wê çi ye? Qesra Melikî di hindî li bîrê me û bab û bapîrê me behs kir, girîngiyeka geleka mezin bû Sersinkê hebû nexasime remzeke ji Rumozê di Sersinkê dikevin ku di salê pênciya de hate avakirin û heta nûke jî ya avakiriye û tête nûjen kirin. Qesra Melekî gelekî girîng bû, gelekî fayde hebû. Xelkê Sersînkê fayde jê dikir gelek. Yani hemî li bêrê çûl dikirin, hedayîqê wî û mal bûn nav nav qesrê bi xwe. Lahê siyahê ve jî gelekî hatin ji Mûsilê, ji Bexdad hatin siyahê vêrê. Li qesrê hingê ev ev xanî hemî nebûn ew ê nûke. Li sala 1953 avakirina evê kûçkê bi dawî hatiye û bûye sêyem kûçka şahî piştî kûçka El-Rihab û Zuhûr li Bexda. Xelkê hatî bo dîtina qesrê û yê hatî nav bajarê Sersînkê de wekî. Ema nûke, nûke çi îstîfade û çi mifa jê nahête wergirtin. Belku ya careka dî wekî dî pê zanînê me ya zivirandî bo her binemala şahê şahê Urdunê û ew ku gotî serederiyê tê de dikin. Sersink wekî bû paytexteka duyê yanî li Iraqê çunku bû cihê melikî. Helbet qesr bi xwe cihekê taybet bû bo melikî bes avakirina wê û danana wê û şûlkirina wê ev ê rehendê dixwe yê di gelek bi mifa û baş ser Sersînkê û deverê bi giştî hebûn. Piştî du sala ji avakirina wê Şah Feysalê Duyê yê Iraqê tê de nişte cih bûye û bûye cihê vehewandina havînê ya binemala şahî ku ji sê hola û gelek jûra pêk dihêtin û her jûrekê jî serşûyeke xwe ya taybet heye. Piştî nemana deselata şahane li Iraqê ev kûçike her carekê bi meremekê dergehên wê hatine dayxistin ta ku li sala 2005 û bi biryareke hikûmeta herêmê careka dî bû mala şahane li Urdunê hate vegerandin û heyama pitir ji salekê ye karê nûjenkirinê tê de tête kirin. Niya Tûremariyê NRT, nahiya Sersinkê.